azadiyê bi xwîna şehîdan tê avdan. Şehîd ew in yê ku îradeya gelan bi hêz dike. Şehîd ew in yê ku şaristaniyê ava dikin. Şehîd ew kesên ku xwe kirin mûme ji bo ronîkirina civak û welatê xwe. Bê şehîdan bêguman wê jiyana me her tim û dayim tarî be. Şehîd Necmî yek ji wan şehîdan e yê ku têkoşiya ji bona jiyana miletê xwe bi tevahî ronî bike. Ev dem û hemû demê xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, niha jî em were ne bi bernama Kaniyê Jiyanê. Bernama me vê xelekê wê jî wê li ser Şehîd Necmî be. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Navê tevgerê Necmî, nav û paşnav Ebdilhemîd El Elî, navê bav Elî, navê dê Nûra, cih û dîroka dayikbûnê Dirbêsiyê sala 1970. Dîroka tevlîbûnê sala 1991 an. Cih û dîroka şehadetê 1994 Eyaleta Xirza. Ji bo ku em bêtir ser jiyana şehîd nas bikin, grûpa Dirbê CFM bû mêvanê malbata wî. Jixwe Şehîd Necmî navê wî nîmalê Hemîd bû. Not dida ew berî wê tev hevala ku tevan li pêdira karê cebhat kir. Hema çû sahê jî ba serokatî jî dora şeş meha li wê dera hema. Hema berî geherê Îsanekî sefa niha tevan dev sefa niha dixwend û dev jê bera da berî her îsanekî pirrî nerm bû. Yanî bi hevalê xwe re nerm bû, bi malê re nerm bû. Pir wilo carna min jê re digot min digot wilo tu gelkî sist i. Yanî nermbûna wî û çika wî wilo pir wilo hade bû, gelkî hade bû. Bi hevalê xwe re mesela bi cîrana re, derdora xwe re, bi xwehê xwe re, bi dê û bavê xwe re îsanekî pirrî hêja bû yanî îsanekî pirrî wek bejî. Ema piştî berî geher tev hevala bibin dixwend me di sefa niha dixwend. Piştî wê temen dev ji medreseyê bera da sefa niha seqitî û dev jê bera da. Li vê dera hinek kar kir, karê cebha kir. Tê bîra min wilo yek ji wilo ji zikriyatê wî tim li ber çavê min in. Wextê hevalê Elî Hesen şehîd ket 87 bû. Taban ew hevalê Ednan bû. Hevalê Ednan ket destê Tirka cinazî wî. Ew jî birîndar bû hat vê deraya li vê deraya şehîd ket. Wê çaxê wek bêje tirba yekê wek bêje a yekê li şehîdê ge xistin ber kevirê Elî Hesen bû. Derbasî hundirê wê çi heval Cemal jî hatibû li ser tirba wî ji xwe xîtab da. Diketibû hundirê tirbê yanî wilo min bala xwe dayê wilo bi eşqekê bi hezkirinekê ew ah bi desta yanî gi tune bû gi no wila gi biba wê bi dira naşê biba wê bi deva jî yanî çi paqij kira û axa wê dirixista wilo hezkirinekê wî ji rêxistinê re tişkî ecêb yanî. Ji xwe piştî wê derbas bû çû ba serokatî sahê şeş meha li wê dera ma. Piştî şeş meha hat vê deraya îdara serêkaniyê Ji xwe ew wî îstîlam kiribû kar dikir. Carna dihat malê wilo hatina wî wilo hade bû gelkî hade bû. Yanî dihat malê carna wilo karê mesen li vê derayê ji tiştek lazim ba riya xwe malê dixist xwe berê ne yanî bihata cîranê xwe wextê ku karê wî ne çik ba nedihat derbasî malê nediba nedibû. Car dilê şeş meha li vê dera belkî dora salekê ez neşaşim li vê dera ma not û dida derbasî sahê bû. Îja ew birayê wî taban Evdirehman jê mestir bû. Ew li ser serê Evdirehman re bû. Evdirehman jî karê cebha dikir ji xwe wextê ku karê cebha dikir ji 84a de ew hevalê El Partî bû Evdirehman hema Hemîd bi kar bi partiyê siyasî re kar nekir. Evdirehman kar dikir wê çaxê gelek heva îsanê wê pêr û xeyrî wî jî dev ji El Partî berdan karê cebha kirin bi hevala re. Ew ji dest me. Devjêberdan ji bo çi devjêberadan? Devjêberadan ji ber wê çaxê hevalê Mihemed Emîn Qeresongir di nabêna YNK û QDP'ê de şehîd xistin. Şehîd xistin heya wê çaxê jî elaqatê wan û QDP'ê bi hev re hebû ê vir jî partiyê vê dira jî yanî wê çaxê bi navê teleba bû teben ne wek anha bû. Derbasî mala dibûn meselen bi wan re diçûn temîmek daxistin ku divê gijîro pê vê hûn elaqatê xwe ji van însanana qut bikin. Wê çaxê belkî dora 30 hebî bêtir dev ji El Partî berdan yek ji wan Evdirehman bû ji xwe navê wî ê herekî xemgîn bû. Evdirehman û hem ew bi hev re yanî karê partiyê kirin. Hema Evdirehman neçû sahe, neçû ba serokatî. Evdirehman li vê dera ma çû eskerî jî xelas kir piştî eskeriyê. Evdirehman Hemîd berî wî derbasî çiyê bû. Ji xwe Hemîd belkî 92 de Adarê derbas bû piştî Eyda Nîrozê bû ez belkî ya berî Eyda Nîrozê hema di wê çaxê de bû. Derbas bû. Piştî wê Evdirehman derbas bû, di meha heşta de Evdirehman derbas bû. Îca li wê dera ji xwe piştî derbas bû, piştî du sala li vê dera elana şehadeta wî kirin. Û Evdirehman ji xwe heya niha hîn elan nebûye Evdirehman. Wextê ku çû çiyê, her du jî çûn çiyê ji xwe navê keçika min Dicle me navê hevala Dicle lê kiribû. Ew li wê li vê de li qûn rûdinişt. Derbasî cama jî bû sala çara cama ji xwe ew jî derbasî çiyê bû ji 2012 de belkî derbasî çiyê bû. Yanî em giş di nava vê rêxistinê de bûn. Yanî ji ber ku çilo bû ev rêxistin bi rastî jî ez tim dibêjim pêşengê wê yanî îsanî pir hêja bû. Xwe fîdayî milet kirin. Hevalê Mezlûm bû ku hevalê Kemal bû, hevalê Xeyrî bû. Yanî îsanî pirî hêja bû. Li vê jî pir ededekî biçûk bû Partiya Karkirê Kurdistan. Wextê dest pê kirin teban li vê dera derbasî Rojava bû hema milet gelekî ji wan hez kir. Milet gelekî wan sînga xwe ji wan re vekir. Ji ber çi bû? Ji ber li ser asasekî hat avakirin. Bi fikrê Rêber Apo hat avakirin. Fikrekî herî xweş, rabûn û rûniştinekî xweş. Yanî gi derbasî mala dibûn wilo diketin dilê îsanan de. Îsana ji wan hez dikir. Îsana mala xwe ji wan re vekir û bijî îsanî museqef bûn, camî bûn. Wê çaxê îca gihatin vê dara Rojava ji xwe me mala xwe wê çaxê derî vekir û Ebdurehman û Hemîd ji xwe karê wê karê partiye kir û me teva dijî kir yanî heya Xwedê mal giş mala partiyê bû yanî me digot em ê kar çi tiştê gi hebe em bikin jî hindik e yanî em çi bikin ne tiştekî tiştê gi ew dikin dev ji cemaetê xwe berradan dev ji giş textor bûn mihendis bûn îsanî museqef bûn ema Şehîd Necmî pir wan tesîr bû. Şehîd Necmî pir ji wan hez kir. Em di malê de tim ca min digot digot la hûn şeş bira bûn. Em şeş bira bûn, şeşa em di diman. Yek jê ji xwe dewleta Tirkî 2000 di 98 de 97 bû la ew jî. Şeva pazdê tebaxê wilo hinkî wed'ê wî ne zêde mezbût bû, xwe sînor qeliba. Eskerê Tirk berra dayê ew birîndar jî me nizanî birîndar bû hîna valê Ednan wan şehîd neketibû. Li vê li nav binba ma birîndar heya sibê. Şehîd Necmî yanî îsanekî me got yanî pirî di malê de pirî îsanekî hadê bû pirî îsanekî Evdirehman tim min jêr digot min digot Evdirehman tu gelkî eskerî ye hîn elam nebûye pir wilo herekî bû hema Necmî wilo hadê bû hema îsanekî zana bû îsanekî ji xwe piştî çû ba serokatî vegeriya pir pir zêde wilo mere diket dilê me re diçû ku jî jê hez dikirin. Bi hevalê xwe re wextê li medreseyê va jî min nedî rokê gazinek jê bû. Yanî min nedî kes hat ku wela mesen Hemîd wilo kirî ya wa kirî ya wa kirî. Bi xwe hê xwe jî wilo bû. Meriva jî ji xwe ca zarokan ca dijwar ji qîza xelika wî bû. Pir yanî jê jî hez dikir û wê jî pir ji wan hez dikir. Yanî wek birayê xwe bêtir jî belkî. Necmî însanekî wilo însanekî pir Yanî mere çi xweysî jî qala şehîda bike. Taban negin û meselen em ê bêjin Necmî birê min e ya meselen ez ê wilo wesfê wî bidim û pesnê wî bidim çi. Bi rastî jî ez tim dibêjim gula mala li tevî Partiya Karkirê Kurdistanê bûn. Îsanê hêja tevlê bûne. Hinek ketina gihan asta şehadetê hinek jî ji taban hîn li serê çayê Kurdistanê şer dikin û cî dikin. Yanî ne îsanê wilo dilsoz û ne îsanê qehreman û ne îsanê zana tevî partiyê ticarî wek bêjî karê partiyê karê rastnê ew nedikirin. Ja Şehîd Necmî yek ji wan însana bû. Bi rastî jî tedî ez tim dibêjim biratî pir şêrîn e û me çar bira winda kirin lewra jî. Ma tedî kezeb belkî bêtir e. Me re wextê anha bêje tedî bê biratî jî Dicle jî ji xwe wextê çû me got çûçik bû. Ev va 12 salê wê teqrîben 2022 2012 de çûyî va heşt neh salê wê belkî deh salê wê çêbû. Li wê dirayayê. Ê em ê giş teben me roja ki dest bi vê vî karê hanê kiriye em ê tim em ê berdewam bikin. Û ez tim dibêjim ku serê me jê bibe li wir kevin û gewdê me bimîne li vir. Em ê tim Partiya Karkerê Kurdistan ji ber ki hêjayê, partîkê hêjayê. Madam ki rêberê wê însanekî îro 23 sal di nav çar dîwaran de ye. Partîkî yanî ji tarîxa Kurda di rast rêberê wan hatine girtin, hatine îdamkirin, hatin çîkirin hema zû tune jî bûne. Hema eva fikrekî Ocalanî ye, fikrekî Apoyî ye, fikrekî pir hêja ye. Pêşengê wê jî pir însanî berxwedanî kirine. Yanî însan tim wextê ku dibêje ka anha êg muesisînê Partiya Karkerê Kurdistan dibêje me tiştek nekiriye. Şehîd Necmî vê hezkirinê bi rastî jî hezkirinekî tişkî ne sen tişkî ecêb bû yanî wextê tev karê partiyê kir û derbasî cayê Kurdistanê bû. Ji xwe 94 ez wekî elana şehadeta wî bû. Îca bi deha însanê wek Necmî bi hezara însanê wek Necmî çûne şehîd ketine û hinek însan hem meselen belkî di sê heb dane çar heb dane. Em ê li şopa van şehîdan yan em ê şopdarê riya wan bin. Em ê vê riya hanê bişopînin. Ê Şehîd Necmî welo wextê çû hîn cam û bavê min ji xwe sax bû ew jî Evdirehman jî çû li dû hev çûn. Cam û bavê min ji xwe bi hesretê çûn bi kulê û gelek însanê me bi hesreta kezeba xwe çûn. Em car dî jî em dibêjin em ê şopdarê riya wan bin û em ê tu carî dev ji vê riyê bernedin. Înşallah nêzîk Nêzîk ên wilo emela me heye. Madam ku şehîd hene û madam ku şervan hene û madam ku ev rê heye û fikrê Rêber Apo heye wê bi ser kevin. Û car dî jî em dibêjin em ne poşman in, em şopdarê riya şehîdan in û Şehîd Necmî jî însanekî di malê de Ji xwe me qala wî kir ha debûna wî bi hevalê wî re. Û ji xwe gula mala ez tim dibêjim gula mala derdikevin. Ji ber ku partî partîkî hêja ye û ne ê hêja be tev lê nabîne û ne ê hêja be jî vê riyê nikare bi istimrar bike bimeşîne. Şehîd ketine ji xwe Dicle jî îro li çiyê ye ew jî ka. Yanî roja çûyî me her tişt daye ber çavê xwe. Şehîd sax li ku yî çilo ye em nizanin. Em car dî dibêjin şehîd namirin. Şehîd namirin û em ê şopdarê ve riya van şehîda bin. Û em ê serok înşellah nêzîk ne dûr wê ji zindanê derkeve. Car dibên şehîd namirin. Bijî Rêber Apo. Hûn bi xêrê hatine ser çavê min hatine. Spasiya we dikim û a hevalê xwe gişa dikim. A gerîla dikim. Berî gişî a serok gerek me bigot em a serokê xwe dikin. Em wek dibê minetdarê wî em dibin çika wî gerek re nebin em berî gişî gerek em navê serokê xwe bêjin. Û wê hevalê xwe yê gerîla şehîdê xwe gişa şehîd. Wek dibê riya me ronî dikin. Şehîd giş wek hevdûn in. Şehîd giş di dilê me de ne û Hemîd jî yek ji wan şehîda ye. Hemîd wela însanekî ne giyanî ê malê ye em çika wî bikin. Hemîd gelekî baş bû. Yanî ji me re jî û ji aîleyê re jî û ji derdorê xwe re jî zêqî nakim yanî yek însanek jê hez bû. Însanekî wilo nerm bû, hade bû, uslûbê wê xweş bû. Erê ê min ez qîza xaltîka wî bûm ez hatim cem wan. Hîn wilo hebkî ciwan bûn dihat jî. Yanî li min dinerîn niha ji xwehê xwe bêtir gelekî û min jî yan ji kezebê jê hez dikir û ji ê di jî bes ê wî bêtir. Evdirehman wextê ez hatim ew li eskeriyê bû. Bes ê Hemîd ewla ez hatim tedî li malê bû. Gelekî min ji wan hez dikir wî jî ji me hez dikir yanî uslûbê wî gelekî xweş bû. Û bi hevalan re jî gelekî xweş bû. Destpêkê yanî wê bixwendaya. Wextê ez hatim hîna dixwend dûr diçûm got wele min dev ji xwendinê berdayî. Çima tu naxwînî? Me got ji xwe re xwendina xwe bi got wele ez dev ji xwendinê berdim. Ev fikra ketî serê min de û ez ê vê fikrê vajim. Û wextê li vê de kar kir gelekî. Yanî wextê çû jî ne bi dizî çû. Erê wele. Dûr çû ba serok niza ez hevkî tarîxa nizanim. Çi qeysî cem serok ma tedî perwerde kir hat. Dîsa hat hat serê kaniyê kar dikir. Serê kaniyê kar dikir rojê îniya dihatin. Îca êva tedî dihatin ew û hevalê xwe gelek. Yanî gelek hevalê wî wan ê serê kaniyê ê gunda giş Xwe wî jî hebû a di biçûk bû a mezin ew jî di nav karê rêxistinê de bû. Ana cem birayê min e. Birayê min jî çû rehmetê hîn zarokê wê biçûk bû. Di lawkê wê hene. Wê jî ew jî di nav kar de bû çû gunda çû dera û mal hebû mal wek dibê mezin bû mêvan hebûn pir bûn destpêkê yanî heval giş cem me bûn ê din îca Carna pê aciz dibû digot kar giştek di histê te de min digot beraq. Wê çax em ciwan bûn yanî em bi kar jî aciz nedibûn em nediteebîn. Ca ku dihatin min digot bine çi rojak be hûn çi hez dikin ez zanim hûn ê bên te dî ez ê wê xwarinê çêkim ji we re. Min xwarin te dî çêdikin. Carna xaltîka min digot xwa te ne li vir ya wilo pê re aciz dibû. Digot yanî ew xwa min ji dil yanî Hemdiya wê çax de zarokê min hîna hatin. Digot ew yanî xerîb tu wê dihesibîn yanî. Digot ew di ser xwa min re ye. Û bi rastî jî bû çavê li min dinerî û min jî bû çavê li wan dinerî. Heta roja îro zarokê xaltîka min ji giş hez. Yanî zêde însanekî hade bû. Erê wala pir dihat hezkirin. Piştî wê çû wilo nermik bû hevalê xwe nedêşand. Em jê razî bûn wala gelek. Wek dibê îşallah cê wan cinet bû cê wan cinetê jî. Ma însanêk herin ruhê xwe bidin ne lîqayê tiştekî. Erê wala em wek dibê deyndarê şehîdan heta em sax bin. Îşallah em ê dû şopa wan de bin. Îşallah hevalê me bi ser kevin.